Îro em ê 92 kesa em ê radestî Komara Ozbekistan bikin. Ji wa 24 jin û 68 zarok. Ji wa zaroka heşt ji wa sêwî ne. Ev jinê ku em teslîm bikin, em radestî wa bikin îro, li gorî lêpirsînê ecîzê me yê ewlekariyê ti isbatat û delîl li cem me tune ne em wa îdane bikin, ti cerîmet di heqê vê deverê de nekirina, ji bo lo em wa teslîm dikin. Şukran. Hurmatli doktor Abdulkarim Omar Cenab Oliylari, hurmatli tedbir iştirakçileri. Bugün Me navên 180 kesên Ozbekî ku di kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ne tomar kiriye. Hikûmeta Ozbekistanê bernameyên taybet ji bo ji nû ve perwerdekirina van zarokan amade kirine da ku jiyana xwe bi awayekî xwezayî bidomînin. Zarok dê di bin eleqedariya Serokkomar de bin. Her wiha ji ber xebatên veguhastina malbatên DAIŞ'î yên Ozbekî hêsan kiriye em spasiya Rêveberiya Xweser dikin. O'zbekistondan kelgan gruppani mana shu oxirgi 4 kun ichida shu mintaqada shu missiyani amalga oshirish borasida.